Pirtûka xwendinê Rûpel 33 ders 2 B. Guhdarî bikin. Navê min Sertaç Şêrgo ye. Ez 12 salî me. Li Pola Pêncan a dibistana serêtayiyê dixwînim. Dersên min gelek baş in. Ez gelek jîr im di matematikê de. Dersê min a îngilîzî jî baş e. Lê notên min ên mûzîk û werzişê piçek ne baş in. Îsal dibistana serêtayiyê xilas dikim. Sala pêş me ez li dibistana navîn bixwînim. Dibistana navîn 3 sal berdewam dike. Piştî dibistana navîn lîse ye û ev jî 3 sal in. Dema ku min lîseyê xilas kir, îcar ez tev li azmûnan zanîngehê bim. Heke ez azmûna qezenç bikim, ez ê bibim xwendekarê zanîngehê. Zanîngeh ji hin beşên wî 4, hin jî 7 sal in. Helbet dixwazim bibim matematikzan.